Nahaji dore de filmeki emi filmeki bu bedin naskirin. Filmeki ko derhenereki lehi ango Polonya'yı çekiliye u ser karakteri vi filmi kereke. Beli bitça ve kereki limirova nariye. Tişte go mirova aniye sere kerd hemen rengiydi mirovin ve demahane bimededi naskirin filmeki balkeş u dramatike vi filmi de gelik festivaladı halat şigirdine. Niech się spełniają twoje wszystkie marzenia. Jo! Derheneri lehi ango Polonya'yı Jerzy Skolimowski di sala 2022 de film ekibina ve İO çekir u filmi li festivala Cannes xalata jüriya taybet wergirt. Dîmenên filmê İO di nav 2 salan de li Lehistan û İtalyayê hatine girtin. Skolimowski dema xelata xwe wergirt, kerên ku di film de cih girtine bi bîranîn û got di film de me 4 kerên ji Sardinyayê bikaranîn, Tajo, Mola, Ola û Rojo. Ez ji vê malavayî li wan dikim. Filmê Skolimowski ji hêla gelek kesan ve bi awayekî ji derhenerê herî mezin filmê herî xweşik û xwedî şêwazeke nû hate nirxandin. Bi rastî jî dema ku mirov bala xwe dide vî filmê û temaşe dike heman hes bi mirov re çêdibe. Yani derhener bi filmê İO rihê vê dema modern yê çilvirî nîşanî xelkê dide. Ji rêderketina mirovan bi rêya ajaleke ker û lal tîne ziman. Çîrokbêjiyeke çê ava kiriye û di saet û nîvekê de bi rêya serpêhatiya kerekî resmekî ji diliyê Ewropayê derxistiye holê. Tenê neyê Ewropayê her wiha yê mirovahiyê jî. Wî bi vî filmê xwe wêneyê sed sala 21 yê mirovahiyê raberî xelkê kiriye. Film li sîrkekê dest pê dike û kerê me jî li vê sîrkê di xwepêşandanan de tê bikaranîn. Keçika bi navê Cassandra ku gelekî jî hez dike di xwepêşandanan de cih dide kerê ku navê İO lê kiriye. Lê gel li hember ajelên ku di sîrkan de dixebitin nerazîbûnên xwe nîşan didin û çalakiyan li dar dixin. Piştî van nerazîbûnan biryar tê dayîn ku êdî kes ajalan di sîrkan de nexebitîne. Bi vî awayî rêwîtiya İO dest pê dike. Di gelek cîhan re derbas dibe û gelek tiştên serê İO. Lê tenê cihê ku diçe diguhere, wekî din mirovên ku dibin xwediyê wî li her derekê em zêde aynî ne û li hember İO nebaşin. Helbet êm baş jî derdikevin hemberî wî, lê kesên derdikevin hemberî wî bêtir mirovên nebaşin ên ku îşkence lê dikin û wî değişînin. Yani ew li her derê bi teneye û kêm kes jî hez dikin. Ji lewma tim li destên Cassandra digere ku ew hembêz dikirin û jî hez dikirin. Kerê bi navê İO her çi qas ajal be jî cîhanê xweza û mirovan hîs dike. Ji lewre li cihên ku dibe mêvan karê xwe dike lê dema tiştekî nedirê de dibîne jî bi awayekî xwe ji destên wan difilîtîne û rêwîtiya xwe didomîne. Helbet bi vê rêwîtiya wî em jî dibin şahidê gelek tiştan. Ji xwe derhêner jî xwestiye bi rêya kerekî nêzîkatiyên mirovan nîşanî me bide û vê yekê pir baş dike.